لپارێزگەیên Amed û Dêrsimeyên Bakurê Kurdistanê li dijî kuştin û tundûtîjiya li ser jinan xwe pêşandan hatin kirin. Êvara heftê cotmehê bi pêşengiya rêkxistinên jinan li Amedê, jin û nûnerên partiyên siyasî li meydana deriyê çiyê kom bûn û heta balıkçılar başı meşiyan. Xwepêşanderan wêneyên jinên ku di van demên dawiyê de hatine kuştin û wendabûne bilind kirin û ji hikûmetê û rayadaran da xwest kirin ku rê li ber van tundûtîjiyan bigirin û xwestin tawanbar bên ceza kirin. Di xwepêşandanê de Xaltîka Rojîn Kabaîş ya ku zêdeyî 10 rojan li Wanê wendaye jî axivî û got bila êdî rojîn wenda nebin. Rojîna min 11 roja wendaye. Em gelekî xemgînin bila rojîn wenda nebin. Bila jin di nava tirsê de dernekevin derve. Bila destên qirêj ji ser jinan bên rakirin. Nehlet li wê zihniyeta mêran ne ku jinan qetil dike. Li Dêrsimê jî li ser banga platforma jinan jin û nûnerên rêkxistinên civaka sivîl li kuça hunerê kom bûn û bi bilindkirina wêne û posterên jinên hatine kuştin û wenda bûne heta meydana Seyid Riza meşiyan û li wir daxuyan yekdan. Daxwaza bi dawî anîna tundûtîjiyê li ser jinan kirin û rexne li desthilatê girtin. Öfkemizle, isyanımızla can güvenliğimizin Em cardin li koçe û kolanên vî welatî ne. Em bihêrsin û serhildanê de ne. Ewlehiya me nîne. Em nikarin bi azadî li kolanan bimeşin û her yek ji me di nava tirsa dekengî navê xwe di nava lîsta qurbaniyan de bibîne dijî. Êşa me, hêrs û serhildana me mezin dibe. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di nav 6 rojên destpêkiyên vê mehê de 7 jin ji aliyê mêrave hatin kuştin. Li gur amarên platforma Em ê Kuştina Jinan rawestînin di meha borî de 4 jin ji aliyê mêrave hatine kuştin û mirina 20 jinan jî bi goman bûye. Li gorî rapirsiya kompanya Lêkolînê ya Metropolê ji sedê 76.8 xelkê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di wê baweriyê de ne ku li wî welatî jin ne di nava ewlehiyê de ne.